Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd û pesn her ji wî Allahê Rabbin ku Rabbê alemê ye, selat û selamê Xweda li ser pêxemberê me bin. Seyyid û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bî aleyhi salatu vesselam û li ser malbatê wî hêja û heval û hogirên wî û sehabiyên wî ku di riya Allah Teala de cîhad û xebat û berxwedan kirine û li ser çiqayê ku pey rêç û şopa wan meşin heta roja dawiyê heta roja qiyametê. Gelê temaşevanan gelê xwişk û birayên hêja Selamu aleykum ve rehmetullahi ve berekatuhu. Dîsa sûretê Beqera ayeta 26. Allah Teala di Qur'anê de behsa mêşê kir. Behsa enkebût yanî pîr. Tê ew pîra got wilo cana li devera tevnika xwe çêdikê. Tevnika pîrê dibêjin ya. Em bi kurdiya me em jê dibêjin pîr. Îdî nizanim li welatê we çi jê dibêjin em dê pîr. Wextê ku Allah Teala behsa mêşê kir got ev mêş mîsal jê anî zubab û behsa enkebût behsa pîrê jî kir. Êdî got ma çima yanî ka Allah Teala va mînakê piçûçik çima tênê? Çima Allah Teala behsa kermêşê kiriye, behsa mêşê kiriye, behsa enkebûtê kiriye, behsa pîrê kiriye? Êdî Allah Teala ev ayet şand. Got Innallaha la yestehî Allah Teala heya nake. Ji çi heya û fihêt nake? En yezrîbe meselen ma be'ûzeten. Meseleke çiqa piçûk, yanî mesela çiqa tiştekî piçûk yanî mêş, kermêş, mêşek jî bê û fema fewqeha û ser mêşê re. Allah Teala fihêt nake, eyb nake, heya nake. Kafira van Yehûdiya got ma ka ji bo çi ya? Çima Allah Teala behsa mêşê dike û behsa pîrê dike? Îdî Allah Teala cewaba wa da. Got fa emmellezîne amenû heçî wanê ku îman û bawerî anîna ehlê îmanê na feye'lemûne zanin ku ennehu'l heqqu min rabbihim. Zanin ku ev tiştekî heq a, ew mesela ku Allah anî heq a û ji cem Rabbê wa ye, tam di cih de ye. Allah Teala behsa mêşê kiribê tam di cih de ye. Allah Teala behsa pîrê kiribê yanî û ser wê re çi kiribê di cih de ye. Heq a. Tiştê ku ji cem Allah Teala hatibê heq a. Û Allah Teala inna Allahe la yestehî minel heqqî Allah Teala jî ji beyankirina heqiyê fêt nake. Yê ku ehlê îmanê bê zanin ku heq e, baweriyê pê tênin. Lê wa emmellezîne keferû lê heçî vanê kafir feyeqûlûne dibêjin maza aradallahu bihaza meselen Ev Allah Teala bi vê meselê çi qesd kiriye? Yanî gaya Allah Teala meqseda wî gaya wî çi ye? Ka çi ye yanî çi feyda wê heye? Êdî Allah Teala cewab da. Got yuzillu bihi kesîra ve yehdî bihi kesîra. Bi vê meselê, bi vê tişta heq geleka dibê dalaletê, geleka dibê dalaletê yanî wa dibê rêşaşîtiyê û ve yehdî bihi kesîr û geleka jî hîdayet dike. Yanî bi van mesela çi mesela mêşê bê ya piçûk û çi mesela ser mêşê re bê. Bi vênakê gelek diçine dalaletê û geleka jî hîdayet dike. Ê mu'min pê hîdayet dibin, îmana wa pê xurt dibe, hîdayeta wa pê çêdibe. Ê kafir jî henek û tinazê xwe pê dikin, ava dalaleta wa û kufra wa zêde dike. Wa ma yuzillu bî illel fasiqîn. Allah Teala ji fasiqa pê ve kesî Navê dalaletê yanî ji kafira pê ve, ji fasiqa pê ve ê ku ji binê îtaeta Allah Teala derketin, Allah Teala ji wa pê ve kesî navê dalaletê. Êdî fasiq kî nin? Ellezîne wayê ku yenquzûne ehdallahi. Ew ê ku ehd û peymana ku Allah Teala hê di kîtaba wa de di Tewrat û Încîlê de peymanek Bi wa re girtibû, sozek ji wa standibû, gotibû hûn ê îmanê bi Muhammed bênin. Min ba'dî mîsaqî, piştî ku ew soz li ser wa asê kiribû, ew ehd û peyman li ser wa asê kiribû, gotibû hûn ê wê ehdê bênine cih. Yanî hûn ê îmanê bi Muhammed bênin. Wê ehda xwe, wê peymana xwe, wê soza xwe betal dikin. Dişkênin. Û ve yeqteûne ma amarallahu bîhî en yûsela. Û wê tiştê ku Allah Teala emir kiriye gotiye bêne cih, yanî îmanê bi Muhammed bênin û ji aqrebayê xwe re qenc bin û wekî dî wana qut dikin, wa dibirin. Û ve yufsîdûne fil arzî û ser wê erdê fesadiyê dikin yanî guneha dikin û berê xwe ji îmanê dizîvirênin. Ha fasiq û kafir ev in. Wê ehd û peymanê nayêne cih, fesadiyê dikin. Ha ulaike humul xasirun. Ha ê di xisarê de ev in. Evan kesa di xisarê de ne. Belê. Meze naxwe Allah Teala ji va Yehûdiya, ji va filah re dibêje çi dibê hûn di xisarê de ne û evane fasiq in. Yanî kafir in ji binê îtaetê derketine. Çima Allah Teala di wê Tewrat û Încîlê de ehd û peymanek, sozek ji wan standibû. Gotibû hûn ê îmanê bi pêxemberê min î axirzeman bi Muhammed hûn ê bênin. Nîşanî wî jî ev, ev, ev. Nîşanî wî tev gotibû. Wate ku êdî Muhammed aleyhîsselatu weselam pêxembertî jê re hat, ev Yehûdî fillah wate ku çav pê ketin, zanîbûn ku ev ew pêxember e. Ev ew pêxemberê ku Allah Teala mizgîniya wî dabû. Lê dîsa jî îman û bawerî pê neanîn. Ew ehd û peyman şikandin, êdî Allah Teala got ev e di xisarê de ne. Yanî wê hene cehenemê. Keyfe tekfurûne billahî. Allah Teala ji wan re dibêje, Ev hûn çawa kafir dibin bi Allah Teala? Çawa hûn înkara Allah Teala dikin? Ve kuntum emwaten û berê wine mirî bûn, tilopek ava mirî bûn. Fe ehyakum Allah Teala hûn di malzaroka diya we de hûn sax kirin. Summa yumîtukum piştre yê we mirênê li dinyayê û summa yuhyîkum yê we dîsa li dinyayê roja qiyametê we sax kê û summa îleyh turceûn û peyre hûn ê li wî we nevegerandin. Hûn ê li wî we nevegerandin yanî wê hîsab bi we re bînê wê cezayê we bidê we. Huwellezî xeleqe lekum, Ew Allahê ku ji we re xuliqandiye, ji bo we çêkiriye, ma fil ardî cemî'en, tiştê di erdê de hemû ji bo we xuliqandiye. Hemû kiriye xizmeta we de. Dar, heywanat, teyrik, tiştê madenê erdê ku em zanin ku em nizanin, yanî welhasilî kelam tiştê di erdê de hemû ji bo we çêkiriye. Ew çawa hûn kafir dibin? Ev qa nîmet kaînat kiriye bin xizmeta we de û hûn çi dikin? Hûn pê kafir dibin. Suma peyre istewa ile semayî peyre Allah Teala qesda ezmana kir yanî xwest ezmana çêkê fesewwahunna wa hemû weke hev çêkir seb'a semawat wa heft tebeqa asîman weke hevdû çêkir û Û wehuwe bi kulî şeyin elîm û Allah Teala bi hemû tiştî zanê. Allah Teala bi hemû tiştî zanê. Belê gelê temaşevan em ê li vê dersa xwe bi dawî bikin. Bimînin di xêr û xweşiyê de. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Ve axiru da'wana enelhamdülillahi rabbil alemin. Daxwaz û bangawaziya me herî dawî ev a. Hemd û pesn her jî Allahê Rabbin û Rabbê Alemê.